Radyoya Dengê Gel, dengê azad û zelal, dengê herî xweş dengê we ye. Ji bernameya kêliyên hunerî em silav û hezkirinên xwe ji bo we hemiyan û hemî guhdaran rê dikin. Başûr, Bakur, Rojava, Rojhilat, derveyî welat, gerîla û çiyayên azad, hemû girtiyên azadiyê li her taxekî, li her bajêrekî silav û rêz ji bo hemî guhdarên me. Belê guhdarên hêja em bi bernameyekî din, bi kêliyekî din ya hunerî dengê xwe digihînin dengê we û carekî din, carekî din em silavê xwe ji we re hezar carî rê dikin. Dem û roja we xweş bê, wîn li ku derê bin, wîn me guhdar dikin, rojê we bi xweşî û bi şadî derbas bibe. Belê guhdarên hêja em ê berî ku em mîvanê xwe bidin naskirin, em ê hejmara telefonê xwe bidin we. Ji bo ku wîn jî nêrînên xwe û dengê xwe bigihînin me. Bernameyê me û hejmarê telefonê me bi vê rengî ye, 00 96 399 195 96 17. Belê guhdarên hêja ev reqemê telefonê me bi vê rengî ye. Em berî ku em mîvanê xwe carek din em bînin Naskirinê bidin naskirinê. Berî demekê çend rojan hilbijartin li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê hebû. Di hilbijartinê de gelek serkeftiyê me û gelek em bêjin şaredariyên me yê ku bajarên me yê taybet Bakur me dest girtin û bi taybet demê ku hikûmeta Erdogan, rejîma Erdogan, Xwest li Wanê namzetên me ji me bigire û dengê me ji me bigire û dengê me nedê me û îradeyê gel nas neke. Li Wanê û li her derê Kurdistanê xwedî derketin, helwest helwest dayîn hêşt ku namzetê me û dengê me li wir carek din vegere û dewleta Tirk mecbûr bibe ku îradeyê gel nas bike. Bi vê bernameyê em dibêjin. Her bijî serkeftin bê berxwedan jiyan e. Gelê me li ku derê dibê bila bibê, li rojhilat, li bakur, li rojava, li başûr, li dervayî welat, li ku derê gel ji bo tekoşînê û azadiyê tê diguşê, demê ku dengê me yek bê, helwestê me yek bê, dijminên me mecbûr in me qebûl bikin û mecbûr in îradê me nas bikin. Belê guhdarên hêja îro mêvanê me. Hevaleke me jin e, hunermendekî jin e, ji bajarê Dirbêsiyê ye. Hunermend Nûra Elî. Hunermend Nûra Elî endama Koma Zîlan ya bajarê Dirbêsiyê. Helbete demê ku em dibêjin bajarê Dirbêsiyê, Mêrdîn tê bîrê me, em silavê xwe ji bo Mêrdînê rê dikin. Ji ber ku Mêrdîn nêzîkî Dirbêsiyê ye û Her dem jî car cana demê ku em tên Dirbêsiyê, em bi şevê bi taybet ronahiyê Mêrdînê pir xweşik xuya dike û em gelek dixwazin carekê werin Mêrdînê û silavekê bidin bajarê Mêrdînê û xelkê û derê û hunermendên ku li derê vê gavê jiyan dikin. Belê mamoste Nûra tu bi xêr hatî bernameyê Kêliyên Hunerî. Spas, sax bê. Ji xwe em jî wek te got em serkeftinê ji bo Bakurê Kurdistanê û her derê çi kesê ku li welatê me de jiyan dikin û tekoşînê dikin ji bo berxwedaniyê dikin ji bo na rizgariyê. Belê mamoste Nûra. Tu di heman demê de endama Koma Zîlan e. Belê. Yê bajarê Dirbêsiyê û gelek salan gelek salan ez jî bi xwe yanê Kar û xebatê te min ji nêzîk de şopandiye. Gelek şahî, gelek bername, gelek kar û xebatên ku bi taybet li ser asta Rojava çêbûye, mihrican, festîval, mamoste Nûra tevlîbûnê xwe tê de çêkirî û em em wê her tim di vê çalakîna de dibînin. Belê Nûra, berî her tiştî em hinekî te nas bikin. Tu ji ku derê ye, tu ji kîjan malbatê ye? Em hinekî te wisa nas bikin, pişt re jî li ser kar û xebatên komê û kengî dest pê bûye pirsê me yê cuda bibin. Ji xwe berê me got navê min Nûra Elî ye, ez endama Koma Şehîd Zîlan im û hem jî mamostaya zaroka min wan fêrî strana dikim. Bû 18 salê min tevlî Koma Şehîd Zîlan im. Ji xwe ez jî ji malbatekê min ji mala ez Nûra Elî min ji bajarê Dirbêsiyê min, malbata min jî navê bavê min jî Kazim e. Em ji vê derê ji Dirbêsiyê ama wek em bêjin destpêka malbata me em ji Amûdê bûn. Hem bi hem yanî em bêjin ça kalkê min ji Bakur bû. Hêdî hêdî tiştî di nav wan de çêbûn. Li Bakur em hatin Amûdê. Kalkê me hatin Amûdê. Ema me bi xwe jî li gundê Gulîca ew rûniştibûn. Ema bi xwe em jî em li Amûdê neman. Dayikbûna me ji Dirbêsiyê bû yanî. Gundê Gulîca girêdayî Amûdê ye ne wilo? Belê. Ya ne ne aliyê Dirbêsiyê ye. Na, Demê gundê wî nû hatin wîn malbatê we ji aliyê Bakur hatin hatin derbasî vê milê bûn li gundê Gulîca destpêkê bi cî bûn. Belê rast. Belê. Ew ji xwe li wê derê rûniştin demekê man piştî wê yanî Dema ku kalkê wana zewicîn hatin Dirbêsiyê. Yani em em xwe wek ez bêjim wek kesayet el Amûdê em nemane me jiyan nekiriye. Em hatine Dirbêsiyê. Mamoste Nûra niha li malê di nava malbatê de piştî ku wîn êdî li Dirbêsiyê bi cî bûn û li Dirbêsiyê mezin bûn û wek dibêjin we debarê xwe jiyanî we jiyan kir. Niha tu wek Nûra di di malê de Te çawa dest bi hunerê kir? Kî kî yanî destek da te? Kî wisa hêj ku em bêjin ev taybetmendiyê te hunerî derkevin û tu berdewam bikî di malbatê de wekî din dervayî te kî bi hunerê re mijûl bû em hinekî malbatê di aliyê hunerî de nas bikin. Ez karim bêjim kalkê me bavê bavê me. Belê. Çawa bû dihat rûdinişt yanî stran digotin. Yanî ji xwe rû li ber xwe di tiştî digotin ema dengî pir xweş bû. Birayê min jî elimî Nûrî ew ji kalkê min fêr bû. Hêdî hêdî ja ez jî biçûk bûm. Derdiket şarayê dirbekê dirbekê dixist birayê min. Ez jî diçûm cem wî min jî emrê min neh sal bû teqrîben. Min jî diçû pê re stran digotin. Ê civakin yanî mesele dihatin ji dayika min digotin çawa tu dê li qîza te mezin bûyî. Çawa tu dê li derkev şareyê û strana bêjî? Dayika min digot bera qeyşê kesekî jê tune. Ji ber ku rewşa min ev e, rewşek me heye. Malbata min jî rê li ber min nedigirtin. Tenê birakî min destpêkê de birayê min ê ji Nûrî biçûktir, ew bi xwe ji min biçûktir e jî. Got ez qebûl nakim tu hunerê yanî tiştekî bi kar bîne. Tu nêzîkî hunerê nabe. Bavê min got na got hîna ez heme kesek îşê xwe jê nayîne. Bi rastî bavê min destek da min û dayika min jî malbatê bi giştî jî. Birayê min wilo got hinekî wî bavê min hinekî ev dua dikirin. Piştî wê ew bi xwe îca bû bû alîkar bi min re. Birayê te yî mezin yanî ew piştî ku dît Her kes destek didê te. Erê wî jî Ew mecbûr bû êdî vê vê rastî qebûl bike. Erê wî jî qebûl kir. Ji aneka carna ji min dibêje dibêje wela te wek xwe kir. Yani hêdî hêdî mesela ez fêr bûm. Piştî wê ez emrê min bû yanî çawa ez bêjim 17 14 17 tiştekî wilo bû. Koma Şehîd Zîlan çêbû. Me hunerî yanî min karê xwe hunerî dikir. Em bêjin malbatek me şehîda ba. Digotin wela em dixwazin tu were daweta me çend strana bêj. Min digot tu mişkile tune. Û dema jî dewlet bû. Ji xwe em diçûn jî piştî wê carekê ji min pirs kirin. Got tu van strana ji kû de tîne. Min got wela em axud eşrî min sûq û em Yani em bihfaz el-eganî. Yani rejîmê dewlet yani wek polîsên dewletê ê ku derê Sûriyê ji te de pirsîn ku ev strana tu ji kur tînî. A got ji ku de tînim got wela ez bavê min ji mir bekera sûkê tînim û dixwazin ez ê bidim we jî. Wê wê demê jî misecele bû. Belê bekere. A bekere bûn. A kasêt bûn. Min digot yani eger hûn dixwazin wa kasêt li cem li malê hene. Digot wela digot tu têra xwe heyî tu bi qasî xwe ji bin erdê de yî. Kasetê çi bûn wê demê piranî we çi kom guhdar dikirin dengê kîjan hunermendiyê dikevin we guhdar dikirin? Destpêka stran min got min a Bêrîvanê got. Şoreşgerî min Bêrîvanê got. Bêrîvanê Bêrîvanê tike çarin du ciwanê dilgeş. Bêrîvanê Bêrîvanê tike çarin du ciwanê. Pir xweş e. Ev bû. Destpêka wê ev bû. Ez xwe şahî jî a malbata şehîd dewran bû. Em wan jî hemû şehîda bîr tînin bejna xwe li ber wan bitewînin. A wan bû jî em çûn wê derê. Dema ku dewlet hat ê min jî ma ji xwe me re dora xwe nabîne. Min tiştek nedît. Yani ez nizanim kî jî bê dora me ez nizanim. Tiştê ku li ser dikê mabûn li ber deriyê wan ez û birayê xwe Nûrî tenê mabûn. Û heya ê derbekçî jî reviya bû ji tirsar. Ji ber ku dewlet bû ew jî xwe dabû hêlkê. Yani tirs hebû. Ê hêdî hêdî piştî wê em min xwest ez tevlî koma bibim. Mesela birayê min 98 tevlî koma Zîlan bû. Birayê te Nûrî ne? Ha, biçûk bû, ne zêde mezin bû, baş bû. Ama ew ji min meztir e 5 sale ew beriya min ket komê. Vêga Nûrî ev demeke em wî nabînin. Li ku derê ye, rewşê wî çi ye? Nûrî li Ewropayê derketiye. Ew bû. Em silavê xwe ji bo Nûrî rê dikin. Saxbî. Em Nûrî jî nas dikin ji nêz de. Rastî jî me dixwest ew jî bibe mîvanê vê xelekê. Lê çû Ewropa. Vêga em li bendê ne vegerê em wî bixin mîvanê xwe yê vê xelekê. Hêvîdar im ne ew tenê vegere. Çi kesê ku dûrî axa welat ketiye. Hêvîdar im ku hişê wan bê serê wan li axa welatê xwe vegerin. Mamoste Nûra te te behsê kêliyên kêliyên demê dewletê demê ji te hûn diçûn daweta. Belê. Guhdarên hêja ez dixwazim yanî di vê vê bernameyê de vê tiştî jî bêjim ji bo guhdarên me bizanibin. Yanî mamoste Nûra, hunermend Nûra ji nêz de em dişopînin. Ne tenê ne tenê wek wek huner û wek stran dibêjê. Bi rastî jî jinekî ku em bêjin ew û birayê xwe Nûrî jî ji dayiktî de jî yanî çavê wan dinyayê nabînê. Lê ruxmî vê tiştî jî bi ewqas sal, bi ewqas kar û xebat, bi ewqas zehmetî berdewam kiriye. Mamoste Nûra em dibînin tim li ser yanî dikê ye, tim li ser li mihrecana ye, festîvalan li dar dixînin. Di nav kar û xebatên em bêjin Newrozê û heştê Adarê, çarê Nîsanê, hemî şahiyên ku em bêjin bi taybet em bêjin li vê li vê welatê me çêdibe em Nûra dibînin. Yanî bi rastî jî wek hunermendekî mînak e yanî pêwîst e hemû jinên ku hunerê dikin, nû dest bi hunerê dikin, bi rastî jî kesayetên wisa nas bikin, bixwazibin taybet jina hunermend yê Rojava nas bikin. Belê Nûra niha te behsê daweta dikir. Belê. Demê wî diçûn daweta. Belê rast e. Di wê demê de yanî ruhekî çawa hebû yanî te te dît niha meselen em niha carna demê ku em rastî dawetekî tên em dibînin dawetekî normal e yanî stran tê gotin, stranên folklorî tên gotin û wisa derbas dibe. Lê gelek mîvanên me yê din ê ku di vê xelekê de bûn mîvan gelekî behsê salên berê dikirin çawa komên me yê berê, hunermendên me yê berê ê ku bi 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 destpêkirina tevgera azadiyê çawa di daweta de jî stran digotin. Digotin dawet vedigerîn wek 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 Newrozan yanê. Ma çawa ew ew di wisa dimeşand wisa? Yani ez çawa bêjim em dema ku ji ber ku min pir ji hunerê hez dikir, ez heyana jî jê hez dikim. Dema ku ez diçûm dawetekê meselen şahiyekê yê malbatê me yê şoreşgera bûn yê şehîda bûn. Bi rastî min ew dawet pir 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 tiştekî bi mane yanî bi wateyek mezin min didît û bi rastî jî wilo bû. Em çawa bêjin mesela milet coşa milet hebû. Dema ku me stranek şoreşgerî digot ez bawer dikim ji Newrozê jî meztir bû. Milet kêfxweş dibûn. Milet dixwestin tenê li me guhdarî bikin. Ez çawa bêjim aneka dema ku em du stranê şoreşgerî giran dibêjin, dibêjin he xweska hebkî govend heba. Xweska hebkî dîlan heba. Milet karîbû sê saeta li stranê me şoreşgerî guhdar bikirana. Yanî tiştekî pirî xweş bû. Yanî tamek tamek wê hebû. Û bi rastî em bêjin lezzeta stranê me şoreşgerî tune na em ne vê dibêjin. Ema em dibêjin lezzeta coşa berê nemayî. Yanî ana yanî çaway di cih de mamoste Sîpan di stranê xwe gotin şoreşgerî dibêjite ka bera govend hebe. Mesela min got bera govend hebe. Ê temam kal min guhdar bikin min çi bername hazir kiriye. Ma ne gerek ev jî hebe. Hêvîdar im ev tişt sererast bibe, guhdarîkirina hunermenda hebe. Mamoste Nora ev mijarê ku tu dibêjî bi rastî jî tiştekî pir girîng e. Erê rast. Ji ber ku niha em jî meselen em bi hev re ne, em bi hev re kar û xebat dikin. Belê. Yani meselen di warê çand û hunerê de. Belê. Ez jî demê meselen ez diçim em ê şahiyekî li darxînin. Em rastî vê tiştî tên. Yani çawa tiştek wisa lê hatiye ku tu diçê şahiyekê ev şahî tenê pêwîst e ne tenê ji bo ku milet govend bigirê. Wextê govendê heye û wextê ku em bêjin yani milet stranekî şoreşgerî, stranekî wisa yê guhdarkirinê jî guhdar bikê jê tiştekî bigirê. Yani di vir de çawa em dibînin yani dibe ku çanda guhdarkirinê zêdetir li pêş bê. Yani ne tenê çanda govendgirtinê. Ez vê tiştî demê dibêjim ez wek li li her derê demê ku şahî çêdibin munasebet çêdibin dibê her kes yani hunermendê me jî gelê me jî vê tiştî ber çava derbas bikin yani şahiyên şevbêrkî çêbibin, dengbêjî çêbibin yani yê stranên guhdarkirinê, yê stranên govendî yani her tişt ciyê xwe bigire. Bi vê rengî yani. Belê. Belê ji xwe tiştê yani ez ez pir geriya me, min pir cî dîtine. Ama ciyê ku zêde zêde li hunermend guhdarî dikin gundê Bilbilê yê Efrînê bû. Em çûn û derê. Erê. Belê em silavê xwe ji Bilbilê re rê dikin. Em jî silavê xwe ji wan, em jî silavê xwe ji wan re dişînin û spasiya wan û berxwedaniya wan dikin. Bi rastî berxwedaniyek mezin dikin. Miletê me Efrînê bi giştî jî. Ji xwe em çûn wê derê gundê Bilbilê bû. Me çiqas stranê şoreşgerî digotin. Me evînî gotin giran. Me tiştê giran digotin jî ne ne govend bûn. Bi rastî yanî me guhdar dikirin. Pirî jî me guhdar kirin. Yanî mecal yanî tiştêk me dixwest jî me dixwest em hinekî govend jî mesela mamostê mer govenda Dîlana Kurmancî jî hebû, Şêxanî jî hebû, hinek dibêjin Seyranî. Ew jî hebû. Bêtir bêtir li semayeta guhdar dikirin. Slavê me carek din ji bo wan heyî. Gundê ciyê ku herî nêzîkî dil bû û li me guhdarî kirin ew bûn yanî. Efrîn mamoste Nûra Efrîn yani kêmekî ji taybetmendiyekî wan yê guhdarkirina stranan û çawa tiştek wisa jî heye. Yani miletê Efrînê pir ji govendê hez dike. Miletê Efrînê ji govendê pir hez dike. Heta wisa ye Yani miletê Efrînê dikarin bi stranekî wisa tu xemgînî jî bêjî dikarin guhdar bikin û rengekî govendê pê re bigirin. Belê rast. Yani vê tiştî jî zanin. Yani taybetmendiyekî Efrînê vî rengî heye. Em bi Efrîna rengîn bi dil û can em silav dikin. Hemî kesên ku niha me guhdar dikin, xelkê me yê Efrînê Bi qasî xweşikbûna dara zeytûnê em silavê xwe û hezkirinê xwe ji wan re dikin. Silav û hezkirinê me jî ji bo wan. Mamoste Nûra Koma Zîlan kengî ava bû? Di kîjan salê de ava bû? We çawa dest pê kir? Siyê Hezîranê 96. 96 deme ku heval Zîlan çalakiyê xwe kir we jî navê xwe kir wek koma Şehîd Zîlan û bê rengî hat naskirin. Ji xwe koma me destpêkê de koma serkeftin bû. Belê. Pir hevalê me tê de hebûn. Dema wê de ez bêjim ez zêde zêde min bîr dibir û min heval giş nas dikirin jî na. Ez hîna yanî min nas dikirin min didîtin heval ama navê wan û tiştê wan nayên bîra min ji ber ku ez Ne zêde mezin bûm baş bûm. Ama piştî wê bû koma Şehîd Zîlan. Piştî heval Zîlan şehîd ket bi demakê. Hevala rabûna vê koma me guherîn kirin koma Şehîd Zîlan. Koma Şehîd Zîlan ji wê çaxê dest pê kir bi hevalê me ê hazir û ê nehazir dest pê kir hevalê me. Gelek şehîdên we jî hene. Belê rast e. Yê komê. Ji ber ku demê ku em derbasî navenda çandê dibin li bajarê Dirbêsiyê Li odeya rêvebiriyê xuya dike hemî şehîdên we yê ku di çandê de bûn, di navendê de bûn, di komê de bûn we resmê wan. We hemî wisa bi rêz bi rengekî xweşik we danayî. Demê ku em dikevin odê em destpêkê rastî wê hevalna tên û em di bin siya wan de em kar û xebatê xwe bi we re dimeşînin, wîn dimeşînin. Mamoste Nûra we got em perwerdê zaroka jî em didin. Wîn çawa didin, wîn çi beşê ê ê hunerî, wîn çi beşê didin? Hinek em behsê vê kar û xebatê we bikin. Ji xwe du komê me hene. Komek Viyan Peyman e û komek jî Şehîd Mervan e. Ev koma me komê me yek jê ji 12 kesa dest pê dike û yek jê ji 10 kesa dest pê dike. Ev komanê me em hazirtiyê wan dikin ji bo mehrecana û ji bo şahiya jî. Ji xwe me wan tînin navendê bi heftiyê du care carekê carna dibi sê car em wan tînin û em perwerdê bi wan dibînin. Perwerdê wan jî stran e. Strana dibêjin. Belê stranên zaroka ne Belê. Erê. Mamoste Nûra em ê niha ji dengê te stranekê guhdar kin. Belê. Berê te stranek tu hevalekî we bi hev re we tomar kiriye. Belê slavê Em ê wê stranê guhdar bikin piştre em ê sohbet û û nîqaşê xwe bi bi guhdarên xwe re em ê berdewam bikin. Tamam. Her kevirek û zinarek laşê şehîd li ber e. Her gulek xemilandî xwîna şehîd li ser e. Her kevirek û zinarek laşê şehîd li ber e. Her gulek xemilandî xwîna şehîd li ser e. Xwîna şehîd li ser e. Gulên azadiya me bi xwîna xwe bişkêfa şefelanê li ser me giyan û ji bo me danî. Gulên azadiya me bi xwîna xwe bişkêfa şefelanê li ser me giyan. Jiyan û ji bo me danî, jiyan û ji bo me danî. Namirin, namirin, gotinê me namirin. Jiyanin, jiyanin, ji bo jina însanin. Namirin, namirin, egîdên me namirin. Jiyanin, jiyanin, ji bo jina însanin. Ji bo jina însanin. Belê belê hunermend Nûra bi rastî jî stranekî xweş bû. Hinekî bi hest bû ji dengê te û ji dengê hevalê me Dijwar. Em silavê xwe jî ji bo hevalê xwe Dijwar rê dikin. Silavê me jî ji bo wî. Gelek spas dest û hest û dilê te sax be. Ev strana kê nivîsand, kê helbestê wê û muzîkê wê çawa çêkir? Dikarî hinekî behs bikî? Muzîk ji xwe ez bawer im mamoste Ela û Nûrîn e. Gotin jî ji xwe heval Dijwar anîbû. Anîbû û got tê min re alîkar bim got mişkile tune yanî. Yanî em bi hev re alîkar in ji ber ku em giş hevalê hevdû ne. Anî me bi hevdû re tomar kir û me vîdeoklîp jî çêkir. Belê belê gelek sax bê destê we sax bê. Sax bê spas. Mamoste Nûra we di vê di heyvê heyvên bihorî. Belê. Ev ê ku derbas bûne. Di vê bernameyê me de gelek caran taybet di vê di mehna de ez dîsa dixwazim dubare bikim. Guhdarên hêja me di vê di mehna de gelek şahî, gelek rojên xweş derbas kirin. Her di bernameyekê de, her kêliyekî hunerî de me her tim ev roj pîroz kirin. İşte ev roj wek heştê Adarê, Newroz, çarê Nîsanê, roja ji dayikbûna Rêber Apo, roja ji dayikbûna me, roja hebûna me hat pîrozkirin û di vê di mehna de gelek yanî rojên bi xemgînî jî hebûn yê ku em bêjin li ser gelê Kurd derbas bûye. Mamoste Nûra di vê di mehna de wîn çawa dinirxînin tevlibûnê milet, helwestê milet ji bo heştê Adarê, Newrozê, çarê Nîsanê wîn astê ku em bêjin ana berxwedanê ku milet giştî wîn çawa dinirxînin, wîn çawa vê tiştî dixwînin ji ber ku wîn jî coşê wan dibînin di vê şahîna de. Ji xwe tevlî em bêjin rewşa milet yanî rewşa jiyana debara jiyana însana jî û tevlî her tiştî bi rastî heştê Adarê em ez bi rastî vê sala îsal Min ji her sal mezintir dît, berfirehtir bû, milet bêtir bû, coşa milet hebû. Yanî ez karim bêjim xweştir bû ji her sal jî. Piştî heştê Adarê çû milet yanî di nav hevdû de wela Newroz û heştê Adarê bi giştî yek bû. Me digot na, digot belê yek e. Me got mişkile tune. Piştî wê yanî em bêjin çawa mesela coşa Newrozê jî li gorî me dît Tevlî meha Remezanê bû jî bi rastî Newroza me pirî mezin bû jî û milet pir bû, xweş bû. Newroza we mamoste Nûra, Newroza we wek Dirbêsiyê û bajarê Til Temir bi hev re çêbû. Belê. Li devera Çolbistan jê re dibêjin. Belê. Ew jî cihekî navberî her du bajar e. Belê. Wî li derê çê ev du sal in li derê çê dibe. Belê rast e. Yanî tevlî vê jî bi rastî yanî Ez karim bêjim heya em çûn jî me wek kom me digot em bawer nakin yanî milet li gorî mesela didin nîşan dibêjin wela em bi rojî ne û em nayên û ê wê bê û ê nayê me digot em bawer nakin kesek were bi rastî ji her sal jî wêtir bû û coşa wan jî wêtir bû. Belê me jî mamoste Nûra di demê nav kar û xebatên Hazirkirina û amadekirina bernameyên Newrozê gelek ev tişt hebûn. Yanê Newroz hat û rojî jî pê re hat. İşte digotin belkî zêde kes neyê filan. Lê bi rastî jî me jî demê coşê Newrozê û tevlibûnê Newrozê dît me dît milet zêdetir hat yanê bi rastî jî milet zêdetir xwedî li Newrozê derket. Belkî jî bandorê bandorê. Vê tiştî jî hebû, yanê derbeyên ku gerîla li serê çiya li dagirkeriyê dixistin û bi taybet ev balafirên bê mirov yê ku em bêjin ji aliyê gerîla hatin xistin û ew mizgîniya ku ji te em bêjin ev çekê ku ev balafir werin xistin di destê gerîla de heye, yanê wek nefesekî, wek em bêjin serkeftinekî ji bo gel û gel jî ev mizgînî bi hatina Newrozê û biharê wisa pêşwazî kirin û coşekî pir û tevlîbûnekî pir mezin çêbû. Rastî ji bo vê ji xwe min hinek tişt bêjim ji xwe yanî her kes dizane li bajara kahrebe tune ye. Rastî em li ser cenetoran yanî her kes dizane vî tiştî. Me provadê xwe me çi xwestî me bi zehmetî jî kişandin. Me digot em bawer nakin yanî Newroz xweş were bi me ji ber ku me wê kêmanî ji alî me wek hunermend derkeve. Rastî dema ku me ev mizgînî dît yanî ez çawa bêjim min xwe nedidît wek nûra ser dikê. Min xwe didît ez nizanim nizanim yanî tiştekî herî pîroz tiştekî herî kêfxweşî dilê min çêbûbû. Min ema ez bawer im her hunermend jî wilo bû. Min digot belkî serkeftina me îro ez nizanim gerek em îro serkeftî bin ji ber ku em giyan serkeftinek pirî mezin. Yani hûn wek hunermend jî we xwest hûn vê coşê xwedî lê derkevin. Belê rast. Yani bi stranên xwe, bi dengên xwe, bi hazirtiyên xwe yani ji bo wîn jî destek bidin, bibin yek reng ji bo vê mizgîniyê. Belê rast. Wilo coşê we ser dikê zêdetir çêbû yani. Belê rast. Erê. Bi rastî jî mamoste Nûra em kar û xebatên we tiştê ku niha wîn pê radibin, xebatên ku wîn dimeşînin bi rastî jî em pir pîroz dibînin. Mamoste Nûra ez dixwazim li vi derê bêjim tu wek jinekî Kurd, jinekî hunermend ewqas sal di nava koma de ye, di nava kar û xebatên hunerî de ye. Tu bangê te ji bo hemî jinên taybet yê Kurd çi ye? Yanî di warê hunerê de ê ku nû dixwazin hunerê bikin, tu dixwazê çawa wisa dest bi hunerê bikin? Bangê te ji wan re çi ye? Tu dixwazê çi ji bo wan bêjê? Bi rastî destpêkê ez bêjim huner wek gulekê ye. Ew gul te av da wê çêbibe. Heger te av neda ew gul çênabe. Huner jî em bêjin ji bo hunerê ava gulê çi ye? Hunermendê me nî destpêkê ana dest pê dikin û ê berê jî ê ku dev jê berdane. Bangewaziya min ji bo wana jî yanî dema ku ez bêjim bera li min binerin na bera li welatê xwe binerin, bera li van şehîda binerin, bera li rewşa rêbertî binerin. Yanî rûniştin ji bo me ez şerm dibînim. Hunera me hebe ez karim hunerê berdewam bikim yanî çima zê nekim, çima zê xwe dindir dibihêlim. Yanî heger min jî wekî hunermend min bigota ev huner ji bo min ne lazim e. Ji ber ku ez însanek kêm endam im, ez ji xwe li mala xwe rûniştî bim, deva ez ji xwe re guhdarî bikim. Ê na bengewaziya min ji bo wana ew jî xwedî li wê gulê derkevin û yanî berdewam bikin ji ber ku huner tiştekî herî pîroz e. Çand, huner me exlaqê me re jî sererast dike. Huner yanî ez bêjim yanî zêde tişta dide me re. Dihêle ku te alemê nas bike, alem jî te nas bikin. Dihêle her tiştê te bê xuyakirin. Yanî ez tiştekî bengewaziya min ji bo hunermenda çi kesê ciwan ê ku dest pê bikin heger şano be, heger wêne be, heger govend be, heger muzîk be, çi be xwedî li hunera xwe derkevin. Mamosta Nûra te ewqas sal di nava komê de ye. Amûran tu lê dixê yan tu amûrên wek tembûr tişt tu vana lê naxînê yan? Ez xwe me dixwest em vî tiştî jî bêjin. Ez tiştekî naxim. Ema bi qasî emrê xwe ez poşman bûme. Hêviya min ji hunermendê me ê ciwan ê goneh dest pê dikin. Ew yanî fêrî amûra bibin. Çi amûr bi? Ji ber ku amûr asasê jiyana hunermend e. Dema ku hunermend bi kê derkeve ser dikekê bi kêfa xwe ji xwe li amûra xîne li kuî derê ya jî ez ban hunermendekî kim ez bêjim ka wer min re alîkar bi. Na wele dema ku ez destê xwe ji xwe re lê bidim wê baştir be. Bengewaziya min ji bo wan ku ew jî. Wek me li xwe nekin ji ber ku em pir poşman bûne. Erê wala. Belkî jî hinekî rastî jî carna yanê derfetê mirov çênabe. Yanê gelek tişta bi hev re fêr bibe. Lê guhdarên hêja mamoste Nûra ew qas sal yanê rastî jî çavê wê dinyayê nabîne lê bi rastî jî demê ku em pê re didin distînin, demê ku em wê di nav kar û xebata de dibînin, demê ku em li kêlek xwe dibînin bi rastî jî yanê em ji bîrê me diçe yanê koşte hunermend Nûra nabîne yanê. Yanê her tim yanê wek ku em hev dibînin, wek ku ew me dibîne yanê. Yanê ji bîrê me diçe ku em bêjin çavê wê nabînin. Her tim çavê wê ronahî ye, her tim wisa yanê zindî ye bi me re ye yanê. Bi rastî jî yanê cihê rêzgirtinê ye. Mamoste Nûra em di kar û xebatên te de û huner û helwestê ku te ji bo taybet jinan ê ku hunerê nû bike em bi rastî jî pir pîroz dibînin. Em vê mijarê hinekî jî wisa bînin ser ziman. Di demê pêş de kar û xebatê we çi ne di navenda çandê de bi taybet em bêjin di warên hunerî de yanê. Hinek em behsê navendê bikin kar û xebatê we bi çi rengî ye? Ji xwe demê pêş de em wek jin yanî wek ez karim bêjim jin jî û bi giştî jî em me dayî pêşiya xwe ku em pirtûkê Rêbertî her tim bê xwendin. Hazirtiyê me jî ji bona mehrecana zaroka jî hene. Ji xwe ez bawer im stranek jî ji koma me hatî xwestin. Gerek em wê jî hazirtî ji bo wê bikin. Em tiştekî wa baş û hêja em hazirtînî bi xurtî em jêr bikin bi coşek mezin. Bi rastî em dixwazin wek dema Newrozê û dema heştê Adarê bû. Yani em ez derbasî nava prova dibûm. Min dengê xwe bilind dikir û min çepka dixist û min şevala min çî dikir min digot bera moralê me. Ji ber ku moral asasê perwerdayê, asasê prova giştî, asasê kar û xebat giştî moral e. Dema ku moralê me re hebe her tiştê me re heye. Me re dikare her karî bike. Dema ku em bê moral bin em nikarin ti karî jî. Moral jî yê ku hunermend be, yê ku dengê wî xweş be, yê ku em bêjin strana dibêje, pêşberî milet derdikeve, ew moral dide yanê. Girêdayî vê gotinê berî demekê wisa em di cimaetekê de rûniştibûn, me behsê vê mijarê dikir. Yanê yek ji ê ku cimaetê rûniştî yanê digot hunermend yê ku moral didê moral didê milet. Lê yek ji wana jî digot ez carekê derketim ser dikê milet zêde sar bû. Lê di nava nîqaşê de me got yanê me got hunermend ew bi xwe dihêlê ku gel li derdorî wî kom bibe. Ew dihêlê ku gel gelê ku wî guhdar dike, miletê ku hatî wî guhdar dike, wî miletî kom dike bi bi uslûbê xwe, bi hunerê xwe, bi hatinê xwe li ser dike, bi cil û bergê xwe, bi tevgerê xwe yê balkêş dihêlê milet bêje yaw ev hunermend bi çi rengî derketî yanê çavê me lê be yanê. Ji ber wê jî ev hemî dibe ku demê hevdu temam dike milet te guhdar dike moral çêdibe yanê moral çêdibe girêdanbûn çêdibe navberî dikê hunermend û milet. Belê rast. Erê. Mamoste Nûra em rastî jî îro di vê bernameyê de em ji sohbet û nîqaş û bi hebûna te di vê bername de vê kêliyê de em têr nabin bi rastî jî. Em gelê xwe li her derê ku me guhdar dike em carek din silav û hurmetê xwe ji wan re rê dikin li her derê li ji Rûsya, ji Rojhilat, ji Bakur, ji Tirkiyê, ji Rojava, li Başûr, li Ewropa, li her derê Her derê ku gelê me me guhdar dikin em silav û hezkirinê xwe ji we re rê dikin û mamoste Nûra em ê bernameyê xwe bi dawî bikin. Em ê stranekî zindî vê bernameyê de ji te guhdar bikin. Belê em ê vê stranê xwe jî bi alîkariya helbete li ser teknîkê hevalê me Ela û li ser hilbijartin û amadekirina strana hevalê me Fawaz belkî heya niha me carê. Behsê vê hevalê xwe nekirine lê di hemû kêlî û xelekê me de ev heval li ser rewşê teknîkê heval Ela û heval Fawaz jî ser hilbijartin û amadekirina stranan radiwestê. Em ê niha stranekî zindî hevalê Fawaz wê li tembûrê bixînê ez jî ji bo te ez ê ritim lêxînim û em ê bê rengî Spas sabe. Bernameyê xwe bi dawî bikin. Spas dikim sabe. Mişkiletine. Belê guhdarên hêja em bi vê rengî jî carek din hatin dawiya bernameyê xwe yê kêliyên hunerî heya kêliyek din bibînin di xêr û xweşiyê de roj baş were. Em jî xatirê xwe ji hemû çi kesê ku li me guhdar dikin xatirê xwe ji wan dixwazin. Aneka jî em û hûn û stranekê. Evîna dilê min de tê apo Evîna dilê min de tê apo Destana ciyana min tê apo Destana ciyana min tê apo Destana ciyana min tê apo Evîna dilê min de tu apo Evîna dilê min de tu apo Destana jiyana min tê apo Destana jiyana min tê apo Destana jiyana min tê apo. Di tariyê tifindûm û mucirayê Di tariyê tifindûm û mucirayê Hêsirê çavê zarok û dayikayê Hêsirê çavê zarok û dayikayê Hêsirê çavê zarok û dayikayê Evîna dilê min de tê apo Evîna dilê min de tu apo Destana jiyana min tê apo Destana jiyana min tê apo Destana jiyana min tê apo. Sond û peyman û soza me serok apo Sond û peyman û soza me serok apo Hêviya gelê cîhanê rêber apo Hêviya gelê cîhanê rêber apo Hêviya gelê cîhanê rêber apo Evîna dilê min de tu apo Evîna dilê min de tu apo Destana jiyana min tu apo Destana jiyana min tu apo Destana.